pê kir wek hûn dibînin. Pir xweş e havînî de baran. Merheba heval nû ji vîdeoyeke nû dîsa bi we re me. Ez zanim demeke dirêj e vîdeo ku nehatibûn. Niha li Îtalyayê Sorrentoyê me em ber bi xwar ve hatine yanî wel ber bi başûrê Îtalyayê ve hatine û bi rastî jî ev der gelek xweş e min zû de bû ev der nedîtibûn meraq dikirin niha jî ez hatime vê dê hawîrdor binêrim bi rastî tiştine nuwaze li vê dê hene ez ê nîşanî we bidim bi rastî ka binêrin xweşikbûna wê çawa ye. Ji xwe re li xweşikbûnê binêrin. Tiştekî nuwaze ye. Bajar wî alî ye. Sibeha Sorrentoyê ye. Do şevê em hatin gihane Sorrentoyê berê êvarkî. Niha jî bû sibeha wê nava Sorrentoyê de digerin nav kolanên wê de. Sorrento nêzîka 30 kîlometreyê ji Napolê dûr e û bajarekî gelekî xweş e. Em niha ketine nav kolaneke teng de. Bi rastî pir xweş dixuye. Dikanên gelekî xweşik çep û rast hene. Her cure tişt tiştên herêmî jî pastê wan tiştê wan vê dine. Tiştekî gelekî xweş e. Marketa wa ye, goştê berêz heye wek hûn dibînin, panîrê wa heye. Her tişt vê dê rêzkirî ye. Wisa gelekî dirêj e ev rê, diçê ev rêya teng. Wek bazarekê ye jî bêjim her tişt vê dê tê peydakirin. Çanta hene û fêkî jî hene rexte û dirêj diçê. Çep û rast tije tije dikan in. Ez wisa nîşanê bidim. Pir xweş e min eciband. Nav de bigerin hin ciha keşf bikin ka em ê çi bibînin rastî çi werin. Tiştine wayî xwarinê yê herêmî bibînin em ê wê jî biceribînin. Em berdewam bikin gera xwe di nava Sorrentoyê de. Fêkî firoş bi rastî fiyetê wan serê ne li gor vê dê ne xirab in û vî hemû organîk in wek hûn dibînin mezinbûnê wan û yê organîk pir xweşik in. Avîrdor jî wisa ye. Li vê dikanê de jî cilê gelekî rengo rengo hene bi rastî pir xweşik in. Kêfa min gelek zor hat. Rengê wa hûn dibînin gelekî şîrîn in. Fiyetê wa jî serê ne. Niha mêzênin 20 euro heye. Çanta û çanta 25 heye. 8 euro heye wa bo xwe ba bidin ji germê. Bi vî rengî bazarek gelekî şîrîn ev der. Dikanên gelekî şîrîn hene hawîrdor. Li vê dezgehê jî fêkiyên taze koktêlê çêdikin. Hin koktêlê wan hene wek aperol, wek şiprîz, wek çîke çêdikin. Koktêla li vê dê hazir dikin. Ev der jî dikanek xweşik şîrîn e herêmî. Belê heval ez niha hatime restorantekê û ez ê li vê dê Xwarinekê bixwim ez ê biceribînim. Xwarineke wê herêmî bixwim biceribînim. Kema tema wê xwarinê wê çawa bê navê wê xwarinê jî niha mêzênim çi ye nade bîra min. Cannelloni alla Sorrentina ye navê xwarina wê. Em binêrin tema yê çawa bê tema yê. Xwarina me bi vî rengî ye. Min a biceribînim kema tema yê çawa ye. Weko xuya dikê xweş an ne. Muşerref gelekî serkeftî ye. Gelek baş lê bûye. Di nava vê de makarnaya we heye jixwe û di nav de goşt heye, panîrê we heye, parmesan û wekî dî jî ava bacana sosa wê heye. Xwarinek gelekî xweş dixuyê. Ez xwarina xwe xilas bikim. Bi rastî jî gelekî gelekî xweş e. Min gelekî eciband. Ji min re afiyet be. Me niha xwarina xwar û em ji restorantê derketin. Xwarina bi rastî xweş bû, destê we xweş be û hinekî ser xwe bigerin nava bajar de. Em xwarina me xwariyan biserfînin. Wek gelek bajarên Îtalyayê bi rastî tarîxî ev der jî û huner jî heye, li wê dê jî huner heye. Dikanên gelekî rengîn bi rastî jî mirov dixwaze her tiştê va bikire bikeve nav de û bikire yek bi yek. Qelebalixê jî min dibînin. Turîst gelek in. Turîst gelek in li vê de. Ev jî hin kolye molye û tiştê ji bo jinan piranî tê firotin. Di vê de de jî tiştê wayî alkola wayî herêmî hene wilo di nav va şûşê piçûk de difiroşin. Navê wê limoncello ye û şûşê wayî mezin jî hene ji hev cuda. Ev jî alkola wayî herêmî ye. Jê re dibêjin limoncello. Dikaneke vî rengî. Hatine ber behrê niha ez nîşanî we bidim. Parkek xweşik vê de piçûk heye. Ev li dor bar dar in. Xweşik hatiye xemilandin. Û xwar jî biniya me jî behr e. Çav dibînin. İnsan ji xwe re van dera digerin. Wextekî xweş derbas dikin. Astî cihê wa gelek xweş e. Xwe lê binêrin cihê wa gelek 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 xweş e. Cihê rûniştinê heye, şezonqê wa hene. Û sîwanê wa hene, şemsiyê wa. Xwe re kêfê dikin. Cihê wa pir xweş e. Belê hevalino vîdeoya me yê Sorrentoyê xilas. Em ê niha bi berê xwe bidine Positanoyê. Niha bi xatirê we heya careke dî xwe baş binêrin. Ji bîr nekin bibin endamê qenalê û derdora xwe re parve bikin vîdeoyan biecibînin. Bi xatirê we niha.